Navê min Sozdar Hesen e, ez yek ji endamê Komîtaya Keleporî, Parastina Keleporî me, em cih li Desteyê Çandê digirin. Me xwest pêşengehekê ji milet re, ji gelê Efrînê li dar xînin. Ji ber ku gelê Efrînê ku ji berî Şehba bûye ji dest dagirkeriya Tirk bû şeş sal ne dagirkiriye Efrîn. Lê ema Efrîn her tim di mêjiyê me de ye û di dilê me de ye. Ti carî em Efrînê ji bîr nakin. Me xwest em çanda xwe her tim li dar xînin ji ber ku çand nirx e ji bo me. Em di her wêneyeke de çîrokek heye li ser Efrînê, li ser çanda Efrînê, bi taybet jinên Efrînê çawa berê kar dikir, çawa xebat dikir. Lîstikan zarokan ji bo zarokên me yê pêşerojê çanda xwe nas bikin. Ji ber ku her dagirkeriya Tirk dixwaze çanda me tune bike. Lê ama em dibên çanda me tune nabe ji ber ku em bi wêneyên xwe em ê em ê her tim serkeftinê me bê, em ê her tim bigihînin cihê em dixwazin, her tim serkeftinê me bê û Efrîn ê rizgar bibe jî em dibên her tim Efrîn warê bav û kalan e. Pêşengeha me jî bi navê Efrîn warê kal û paran e, kalan e. Em Efrînê ji bîr nakin, em dixwazin her kes zanibê çanda Efrînê jî ji bîr nabe. Me her tişt xistiye nav pêşengehê weke cihên dîrokî, weke cihên cihên balkêş, turas, wekî asar. Lîstikên berê, edet û teqalîdên berê, jin ên berê çû kar dikir, kal û bav û kalên me çawa li Efrînê kar dikir, me her wêneyek li ser wana amade kir û me xwest em vê wêneyê ne li gelê Efrînê li Şehba re li dar xînin. Spas ji bo we. Navê min Suzan Seîd e, endama Desteya Çand û Huner. Îro Mehmet me li dar xistî bi navê Efrîn Warê Bav û Kalê me ye. Tê de 86 sûret tê de hene. Hev sûretina li ser folklorê me, adet û teqlîdê me, erfetê me ew dike. Her sûretek manokê didê, wetokê didê. Û em dixwazin pêşniyarê me cîrî gindî digînê were vê sûretina temaşeyekê zanibe. Tiştî me hendo nebe. Navî min Şêrîn Mihemed. Em bi xwe ji koçberê Efrînê ne. Lê hema hûr me berî xwe dayî vê me'redê. Yanê vê me'redê çû Efrîn em me bîr nekiriye. Efrîn roj roj dilî me de ye û mixabin vê me'redê em dîn honîn bîrê me bi çand bi çandê xwe û bi tûrasê xwe û berê. Yanê helbet dijmin tedî ketî bi nav destî dijmin û her sûretek me'nok xwe didê. Yanê êşik xwe tê de heye. Êşê me em vê em fitilîn vê rengê Efrîn û vê rengê xweş û şêrîn me şî xwe hêştiye û helbet em diftilin ser tûrasê xwe û em ê biftilin înşallah û vê rengî xweşik û vê Efrînî yanê bêlî em bîr nekirine û hêvî me yê jî wekî gotiye vê xweşikbînê çêkirine em fitilandin dîsa Efrîn cû warê xwe em Efrînî xwe ti carî em bîr nakin yanê her sûretek êşik xwe heye. Êşik xwe bi şewat heye, manok xwe heye. Em çiqas mane bidin em nikarin bîr binîn.